Duwem salyada şehadet û tîrora rojnamevan Vedat Husên, rojnamevan azadîxwaz, dengê azad ku bi rengekê wehşiyane hatiye tîrorkirin. Yanî cihê daxê ye. Yanî dayika min yê velê hatî ber mirinê yanî cihê zar êşê elemê li me peyda bûne. Mihafizek wekî Dihokê cîcik firît jê xelas nabît. Her tişte tawanek Dihokê çi bî saniya têne girtin. Çendî kamîrê çavdêriyê tey. Dezgehê emnî bi xwe li Başûrê Kurdistanê bi taybetî li Badînan yan ew bi xwe tometbarê rastewxwe di vê tawanê ne wan encam dane wekû birayê wî gotî li 13 mehê hel sêcê heta Maltayê hemî kamîre ne hemî kamîre vesirîne ku tora parêzerê wan dîvçûn bo kiriye hemî vesirîne ev eke film nebît çi ye? Gotî du kesên tenê nav in. Yê hatin tomarkirin nav keysî de ku daxwaza ji malbatê dike dibên gotinê xwe li ser wa bidin ka ev va dinasin yan ne peywendiya di wa digel şehîdî çi bûye. Li vê rê rawestiyay. Em xwaziyar in carek dî yanî karê dezgehê te emnî ye hemî ew tiştên heyî piyasayî bike di karê me nîne. Em wek Senterê Mîtro di wê baweriyê de ne ku hêzek heye di ser vê desthilatê de, di ser vê hikûmetê de rê nadetin ev keyse bigihîte cihê xwe. Yanî rê, rêyên yasayî û rêyên dî hemî girtî ne ku ev keyse ser negirin ku bêne berzekirin ji ber ku di navçeyekê de eger hat û tawanek hate kirin, We bi kuj hat nehatine diyarkirin, bêguman desthilat berpirs e ji vê çendê.